بردفکê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Parêzer Mehmûd Cemîl li ser rewşa koçberan û hêviya wan avegera bi ewle piştî rixwandina rejîma Besî axivî. Mehmûd Cemîl anî ziman ku hikûmeta Vekwesa Sûriyê ji bo misogerkirina vegera koçberan ti gavê cidî nadîtine got vegera ewle armanca serêkeya koçberan. Me hêvî kir ku hilweşîna rejima Baas bibe destpêka xêrê û mizgîniya vegera me ya li mal û milkên me. Lê belê mixabin ji ber domandina dagirkeriyê zextên dewleta Tirk, destwerdana wê di karûbarê Sûriyê de û bandorkirina li ser hikûmeta veguhêz ev hêvî têk çûn. Li gorî peymana dehê Adarê ya fermandarê giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk û Ehmed El Şer'î divê vegera ewle û bi rûmet a koçberên Efrîn, Girê Spî û Serêkaniyê were misogerkirin û ji ber zirarê wan ê madî û manewî tezmînat ji wan re were dayîn. Lê belê heta niha tu gav ber bi pêkanîna van sozan ve nehatin avêtin. Bereva jî wê em dibînin çawa hikûmet li van deverên dagirkerî destekê dide siyasetên Tirk û tirola xwe di van deveran de tune ye. Yek ji armancên dagirkeriya Tirk li her sê deveran Efrîn, Girê Spî û Serêkaniyê ew e ku niştecihên resen ên Kurd koçber bike û li şûna wan malbatên ji deverê din bi cih bike, bi vî awayî demografya herêmê biguherîne. Mixabin em dibînin îro nêzî 100 malbatên çeteyên Daişê li taxa Hewarne El Cedîd a Serêkaniyê hatine bicihkirin. Ev guhertina demografîk metirsiyên mezin li ser gelê Sûriyê ye. Ya ji wê jî xirabtir ew e ku hikûmeta veguhêz di pêkanîna van pîlanan de destekê dide dagirkeriya Tirk.